پشتی ناوبرک کرد برنامه چما بردوام دکه نقاش ما گربود بشه که امده جبر کو مبعث ساعتنا تنبرا که هرم کردستانی دکر و بخوره چهانی آتناوی منک نقاش خو بحثاوی کر هری داوی امریکا مابون امریکا بیبیر بخم جبر کو سرکف سلیمانی بشتار ببو و گوتو بو تنبرا تاقافتن که خود دبیجه لباشور ما هرم که آتی آوا کرن که حالی بنرن چوایه مینا که دابو سرکف چما تشکه وسا گوبیاته جبر کو تر سلیمانیه بله گلستان خان وکو دیاره ویدمه روجاوای کردستان داخواست کربون کو ربریا خواستر بفرمی وکو هرمک یعنی سربخوا وکو عراقه وکو باشور کردستان هرم باشور کردستان بهتا ناسکرین لی بمخابنی و ویدمی تنباراک ولو برسفدا قوتي او هن بنرن لعراقي هرمك هاتي آوا كرن ل روشاوان ولو ام تشوا جارك دن هرمك لسوريا آوا بكينو يعني بمخاوني و كرد نكاره هرم خوب باشي درباز يانكو بريفا ببا وكو نوف برنامج يعني گلستان خان كو چمايا چما يعني چما كرد اك ريز نابا يعني مديتي 2014 كو باكور كردستان پرانیا باجارن باکور کردستان به دست کردان بون روجاوای کردستان باشور کردستان کرکوک تف اف ناچه همید دست کردان بون بخوابن نگشت یعنی پیمانه که جبور خصنا کردان کنه که چندین جاران ده کنگرین خود داخواست کرد کو کرد تف بگیرن صلاح الدین دمیرتاش چندین جاران گوتی کو گرک کرد بیدویه کرد یک بگره جبوکو کرد به حزب لی بمخامنی و مدیتی یعنی پشتی بویرن یا کو اوچتن کو قومی پشتی 2014 باکور کردستان قیوم هاتن دانان جعالی دولت ترکیه و پاشان لروجاوای کردستان مدید کو چه روی دانه ها مترسی لسر باشور کردستانیه یعنی بیدویه هر چیز دوه یعنی ایشف آلیان کردی یا کو آلیان سرکه به تایبت لباشور کردستان بکفنه پیمانه که باشتر اج صبح یعنی هرما کردستان به هستر به صبح دبته صبح یک به هستر لهم بر عراق و لهم بر دجمنن هرما باشور کردستان برسه که ام بهنو که بدن دورده از خواستم بریز رفاس بپرسم اف پارچبونا لهرما کردستانی نه دو آلیان و تیره و برن باشور کردستانی اگر اف پارچبون لورتونه با دبکم ما بقى الرجاء بحث انتجراسيونك نكرة أقول بدر أوتونوميك تشيبا جبرك أمريكا دشمندية خودها دبيجة إيش خلي بدر هي وبرشبوية جدو عالية من تير ريفبرية كراستو راسقين نينا في مينا كده ده جبر في اف مجرى انتجراسيون آني پیش بری کردان اگر اف برشبون تونه با یک رزیه که با یک برشبون هبا لباشور و سرکتی با ريفبرية ويدري دبكل الرجاء بحث انتجراسيونك بفيرنجي نكرة نه یعنی انتگراسیون هم نکردن به پرچبونا باشور کردستان و گریبدش برکو انتگراسیون دیتن و نرینه کی رمانه کی گشتیه شبای ام بجن دوایی کردستانه لگا و که ام بجن انتگراسیون جی به همو مافو آزادیان و به ام بجن به وکهویه دکاره پیکوره نه که لی من دست پیک دازی من دست نشان کر یعنی وک برای سرکفت گفت من آماجه کر من گفت که اف گنگشه اف پرسکریک و اف نقاشن کنها ام دکن و ام فکاری کد نوا جواکا کرده هنه و جبر نه یک رزیا ام بیشن باشوری کردستانه لی ام باز زن مثلا باشور کردستان ایش مازن کشاند حلب چلو ام بجن لوله لبر چاوای انفال لبر چاوای او خاص ایش مازن هاتن کشاند بردل مازن هاتن داین تکوشینک جهاد داین جبوی کوان مافان ورن وان دست کفتی ورن بدست خستن لی ایرو اگر کو جبوی تن دست هلاتی دهز جدا نکاربن به بکن و جد سالان زده تره ev em bêjin nikare parlamento ya jî em bêjin hilbijartin nikare pêk were û hilbijartina ku pêk tê jî parlamento nikare were ava kirin ev pirsgirêk e ji bo gelê Kurd lê mesela entegrasyonê
ئەمریکا jî dizane hemû dinya jî dizane rêxistin bûyîn nêrîn feraset û nêzîkatiya rojava û em bêjin jalî rêveberiyê ve naşibe hev yanî biryardariyek heye yekîtî û yekrêziyek heye û rêxistinbûyîneke pêşbîn a em bêjin rêxistinî di nava hêzên rojavayê yan nava hesedê de heye ev ya mesela entegrasyonê hinekî ji bo xwe entegrasyon ji bo Bakur jî mesela niha nîqaşa herî gur û geş ji bo entegrasyona Bakurê Kurdistanê ew jî ji bo ku niha ev konferansê ku tên kirin konferansa veguherandina di sed sala duyemî de veguherandina demokratîk a Komarê vana hemû ji bo ku ev binpêkirina mafan ev tune hesibandina ku heta niha hatiye jîn êdî wekheviyekî çê bibe û ew komara ku heta niha li ser înkarê hatiye hevakirin êdî veguhere mav pîvan û em bijin pîvanê demokratîk. Birêjina Fego em her behsa pirsgirêka dikin dixwazim minek van pirsgirêkan çawa bê çareserkirin hinek pêşniyarê min hene wek akademîsyenek vê pêşniyar me ji bo tevahiya Kurdan an tenê ji bo Başûrê Kurdistanê behsa wê dikin. Berê dixwazim tişkî ser peyva mamoste Rifat bêjim entegrasyon ne hedefek û xwestinek bi dilgeşî û disoziyê entegrasyon terciha ena dawî ye. Birêz Öcalan jî li ser viya ji bo navxuya Tirkiye biryar da biryara wê ji bo çi ye? Ji bo parastina gelê Kurd e. Wexta tu bixwaze bigê ji hedefê xwe serxwebûna xwe û tu tekoşînê bike û tu têkeve çalekiya û tu heq û sal mücadele bike eger tu nikarîba bigê ji hinek mafê xwe دوی دما دو تش لازمه وکی خواستاری فدراسیون یا خوب بگوهره یا جیتی چاره سریا که ببینه ملت خو جوان باندورانا خلاص بکن ایرو اف بریارا انتگراسیون هاتی دان جبو پاراستنا گله اری الهام احمد جی خو جبو پاراستنا گله گل جبو هر آلی جناب ترکی جی ده سوریه ده جبو سایه yani خوزیا ده سری ده کما یکیتیه چه بابا Barzani û Talebanî û Rojava û Bakur bahatana civînek mezin çê bikira veya xwestik çê yani Kongreya Neteweyî pêk Kongreya Netewî çê nebû tekoşîn çê bû piştî tekoşînê jî nerîn em bêjin dewletek serxweyî xuya nekir dünya veya misade nekir wê demet zêde pêştir tu têkeve tûn û tûjiyê û kuştinê tê milletê xwe xela bike tê xwe perîşan bike tiştê desê te jî tê hebe çer bûyî wê çaxê de biryareke bide dur elberdeye de hinci pejde here de hinci de kev agir anji de xwe biparêze heta dema xwe de milletê xwe bi sistemek yani hem parastina destkeftiyan hem jî parastina gel aj em bêjin xetereyan ya terciha Kurdayê bi rastî em bêjin dewletek ji mer ava bike jî em nabêjin wala dewlet ne hewceyê em ême ji mer hewce çi entegrasyonek em nerpêşî entegrasyonê entegrasyon îro sistema dünyayê me mecbûr kiriye em jî bi siyasetek baqiltî gorî şert û şirtê xwe gorî asta xwe quweta xwe me pîvaniye me nerêyekî veya ji me re îro ji Kurdar ev baş e li gorî derfetên heyî li gorî derfetên heyî gav hatin avêtin û gavek rast e û gavek jî gerek Kurd piştgirtiya vê van gavana bike bine îro tom barakçûyî dibêje ki ez ê başûr jî xerab bikim niyeta wî ew e lêbelê îro li Rojava li Bakur em bêjin pêvajoyek entegrasyonek di vî du sala de hemî bandorê xerabî wê ji ser me rakin di vir de dafek heye ji bo kî Kurd ji vê xelas bibe yekîtî ji başûr çer bikin van plana xerab bikin yek parlamento hemen top bikin hikûmet ez rêxistina hikûmet da Serokvezîriyê didim malbata Barzanî a Talebanî Serok Komar jî bira Barzanî me ez ê parlamenta xwe kom bikim ez ê leşkeriya xwe bikim yek ez ê civînek mezin çêkim
و الدنيا ده اعلان بكم بيجم كي ام كرد سرخونه ام بخونن و ام خدي دولتن و ام خدي باراستنا خونن اساسيا لسليماني مليونك لهولري 2 مليون قل دكه كولانا بيجي كي يكتيا خو دولتا خو ام بتشكي نادن وقال بانقاوان بيجي هر دنياي يرو اراده قل همي دنياي لبر اراده قل سري خود توينن يرو ام بيجن وقاتك بسري حكومتا باشور دورن از اینانا که میرو گله دیشتر رابن سر پیا و هر خوشبو حکومتی بده کشتن ویا گله تو گله خود دیسه بده پشتا خو پری و قزنجا حکومتی تو حوجی لبنایا تو الانشاءات ددن لسازگاه مالا ددن تو دخوانا لشکریا خو خرد بکه رخصتنی خو خرد بکه حکومت خو خرد بکه وانا دا کمانی مزن چه بونن 2 مليون انسان در کف کولانا و با پارلمانتری خو تابکن سری پارلمانتری خو هل بجیرن وزیر خو سر وزیر خو بدن سليمانيه سر کمار جبرا هولرید بمینن و الهب بجوین و به امیکن و ام تو پلانسازی امریکا و توم باراک و اوباما ام ردکن و حوجه دکن ام دیسه جلی خوی پیشمرگتی خود کن ام نگی خوی تعزی دارن سری چیا جال بندمن چیا پیتر دوستی متونن دو وقتا ویا بیجه تو پلان وان عراق جی خراب که تو پلان وان سوری جی خراب کن اوی اراده گره خود نشان بده درسته اv peşniyarên ku hate kirin ji bo çareserkiranê problemê başe piya we ji bo başûr. بله گلستان خان از بریا برسبا ساعت از دخوازم بیشم کو عثمان بایدمیر دناو پارلمانتویا ترکیه دا بحثا دوسیا کردان کرد چند پارلمانتویان ترک دناو پارلمانتویا ترکیه دا عثمان بایدمیر را برسین یاهو کردستان لکودریه کو بحث دکی او د برسف داگوتی کو کردستان دل ما همی کردان ده يعني نها كو بمخابني فا وكو ميواني هجا ما جوجي بيكر يعني تا هل بجارتناك ديه تكرن آلين سركا ينكو بدكا ناقهنا چه بيمانكي هيا برلمان ديه تا آبا كرن ناقهنا بيمانكي جبو اكتيف كرنه يعني چما يعني باشمانا باشور كردستان پارلمانتوية دل باشور كردستان پارلمانتوية اگر پارلمانتو نيتا اكتيف كرن وكو ميواني هجا ما جوجي بيكري امريكا تکذیل سر هبونا دموکراسی دکتن اگر پارلمانتو نیت آبا کرن نیت اکتیف کرن حکومتانو نیت آبا کرن و دمه ده یعنی دل کردان کو پارلمانتویا ده بسکنه و چه آلین در دورا باشور کردستان یعنی پشتوانیا کردان ناکن جبو کو بین پشتوانیا کردان بکن بله از دیگه آخافتن میوان هجام یعنی چما آلين سركو كوينكو بدا كتانها كو سركومار عراقي يعني سرب ينكيا بدا كبشتوانيا وي ناكتو بفرمي راتكركو او سركومار عراقي باو او بشوازيج سركومار عراقي ناكن كو كرده يعني چما لبغداجي كو بدا كوينك الودرجي يعني بيجي اخوانا انا هال لسر سركومارجي كو سركومار عراقي او كو كردجي بدك پشتوانیا وی نادکن یعنی چما بله اگر بینو افدو یعنی سرکه به هبرا رک بکن او دخوازن هم بر هر اگر که هم بر هر پلانه که کلیتیجی باشور کردستان به دانان او دو کارن بیشن لم بخوانی و او نکارن نها بیشن کویان ام د چک خو راکن و بچنه چای یانجی باشور کردستان ل جبروی کو گلک برجواندین وان نهاین دارایی پاترول کمپانیان حزبی چندین لباشور کردستان هنه او تکثیر سر پاراستنا برجواندین خو عین تهدا کرن لولاتین باشور کردستان دبیشن کوپیدویه افدو حزبن سرکه برجواندین خو بدن عالیه که برجواندین کردان پیگاه باشور کردستان گرینگی به تدان جبو کو پیگاه باشور کردستان بهستر بو بمینه لی بمخابنی و تانها يعني افدو حزب سركه برجواندين خو نداينا آليك ازقل بوچونن يا كونرين ميوان هجامه اگر بتو افدو آلين سركه يعني بوساندنا برا خدا
بارفا نكن يعني دابش نكن بيدوي يعني كسك دن لدرجة وان هردو حزبان حكومتي لبغداد آليان شيعة لسر نوري مالكي ولسر سوداني نگشنا پیمانه هاتن كسك دن لدرجة وان آلي وحزبان آنينو كرنا سرك وزير عراق جبوكو عراق بمينه بهزي بمينه لب بخواني و هرم كردستان تا ايرو اف تشتا نايدتن كو اف دو بارتن سركه برجواندين خوين حزبي بدنا عاليه كو برجواندين كردان لبرچاو بگرن تبكو دمك نزيك سيداركو ام ببينن هر دوالي لهف كرنا وما امجي دي برنامج بحث لكرنا ومكن بريسكت زور زور سباس بولا خاندرين تهجا مالتا سباس قالك سباس يبقى سر كفتي وهذا خازن بله وكي وجدي لروج باشوري كردستان روشك بفي رنگي هي حرارتي مره يعني ستشعب من الصور حراره ايش قهروانه قام تشتك بسري من زي بيدار دمك نيزيك دمك كرت ام بحثا سر لهف كرنا وان بكن ايدي دي برنامج خوده ام هيفيا خورد باريز كل هر بهيفيا وهر بالصبره از هيفي دار ام صبره ماجي بانجامك خوش بخرابينه جبو باشوري كردستان جبركو هر شهر بارچه دليمه نهم در باس سیاست نافخوی یا ترکیه ببینج برکو سیاست نافخوی یا ترکیه ج گربو و روزه وک گرم جیا بحثا سیاست نافخوی یا ترکیه هیه ونزان CHP نها جدو آیام و بتری و برن آلیه کی Kılıçdaroğlu navenda CHP bir revede belaliye ki jil parlamento Özgür Özel de be esero ki hiç CHP me helbijarti me az CHP bir revede bim laliye ki diş çave ke semin neviskarin niz hükümeta AK Partiye niz AK Partiye mesela Abdülkadir Servi de nevisa xuya doh da nevisi bu gotu bu de ve Özgür Özel belezu bez partiye ke nu ava bike Netanyahu gelek nivîskarê nêzî hikûmetê bi şeklî pêşniyaran li Özgür Özel dikin. Gelo ev parçebûyna di nava muhalefetê de hin dibêjin kêrê hikûmetê tê erê lê çima daxwazeke bi vî rengî ji alî hikûmetê tê ku demeke nêzik de Özgür Özel partiyekî ava bike bi rifat me pira xaftin nêta te vê heftê bibore em te dest pê bikin. Çi difikirî ser ev mijarê? Niha êdî di nava civakê de bi piranî qenaetek çêbiye ku Kemal Kılıçdaroğlu ku berê serokatiya CHP kiriye niha êdî wekî peywirdarekî ji aliyê desthilatê yani mesela nêrînê wan jî gotinê wan jî hev digirin mesela li hemberî rêveberiya Özgür Özel gotinê ku Kılıçdaroğlu dibêje dineri hemen gotin jali devlet bahçeli ve işte gotin hemen gotin jali Erdoğan ve işte gotin evji dina civake de nerineki edi hat tefhem kirin ku yani muhalefet gelek kerhatiye na Kılıçdaroğlu yani Kılıçdaroğlu ama beje dve serdema em bejin 22 sal yani 24 sal de 2002 yanda ez barım AKP hatu Divê dema ku AKP li ser kare û desthilatdar e em dikarin bêjin kesekî mîna Kemal Kılıçdaroğlu ku bi kêrê berdewamî û em bêjin wê domdariya ew ê nehatiye û îro jî eger bi rastî jî wekî mihalefeta sereke bi nêrînek bi nêzîkatiyek wisa Kemal Kılıçdaroğlu eğer ki hadiye ve ferasetê biya divê ev biryara dadgehê betal kirina yani mutlak butlan dibêjin yani betal kirina bêhukm kirina ew gerek nehata qebûl kirin lê îro em dinêrin biya di perçe û aliyê desthilatê jî hevpar û hevkarê desthilatê jî hem Devlet Bahçeli û hem jî her çi qas dibêjin em dixwazin yani hema hindik maye ku bêjin em bikevin bibin navbeynkar ji bo Kılıçdaroğlu û em bêjin Özgür Özel bibin navbeynkar bila em wan li hev bînin gava ku bi rê û rêbaza lehvatina bi wê nêzîkatî û feraseta van aliya be ji xwe wê bandor û wê em bêjin wê çi qas karî ve li hemberî desthilatê têkoşînê jî bimeşîne ew jî ji xwe wek pirsekê ye lê a giring ev e êdî em dizanin
CHP de aliye, de perçeye heke partiyek din em bêjin wekî alternatif partiyekî amadekariya partiyekê were kirin gelek rêw rêbazê wî em bêjin prosedûrê wî fermî hene ku ji bo karibe bikeve hilbijartinê vê heştê û yek bajare pêwîst e li çil û yek bajarê rêxistina xwe ava bike û her wiha li her bajarekî jî herî kêm 6 navçeyan bi rêxistin bike van hemû rêxistinkirinê xwe temam bike û karibe wê pîvana têketina hilbijartinê jî bi dest bixe yanî a meqûl ev bû ku çawa ku meqala Başûrê Kurdistanê kir îro de aliye kesekî dest ji desthilatdariyê nake û herkes dibêje a min rast e û gavek navêje herkes li ciyê xwe seknandiye Amerîka ji 10,000 kilometreyê tê navbenkariyê dike û îro êdî em dibînin ku ji bo perçebûna CHP jî wekî me gava din got hema hindik maye ku desthilat bêje ka ez werim bikevim navbera we we li hev bînim ev jî fêk bê başî dikare dike navberê ev jî yanî dide xuya kirin ku CHP di siberrojê de ew muhalefeta ku li hemberî desthilatê dike çi qas her wê bandora wî jî kêm bibe em besa nîqaşên di nava CHP de dikin lê mesela Kılıçdaroğlu niha jî dest bi li bo tevgerê kiriye neh kesan ji bo ji partî îxrac bike sevqê YSK'yê kiriye lê eger wan kesan bê hîraç kirin kesên derdora Özgür Özel jî kêm dibe wê demê mecbûr namîne ku partiyeke nû ava bike gelo Yani destpêkê de gelo Kılıçdaroğlu da dixwaze wî mecbûrî wî tiştê bike yani di erebî tiştekî dibe ez zûl ji mir zûl ez qala vî navî bikim ya vî tiştî vî şeklî bikim ji mir jî şerm yani êde navê Kılıçdaroğlê em bi şerm qala wî dikin yekî em bêjin fedayê destildara o ji bo siyaseta berjewendê kesayetî şexsiyeta xwe ne berjewend jî yanî divir de ka çi berjewendeyê yani rezîlbûna dünyayê berjewend ve eger em nikar ji bî rexna bikin ev ya xwesteka wî ye lê belê tiştî îro Tirkiye berdewam dike tişkî em bêjin planek bi Kur'anî tê ava kirin ev di plana de xuya dike ki meqseda Kılıçdaroğlu neke serokatiya CHP'ye nek serokatiya CHP yani seroka uzane û têke hilbijartinekê de sedî yek ya sedî du da wê rey bigire çunkî yekî zane ye hesab sporê hesaba ye û heq û sal jî serokatiya CHP kiriye ew bi taybet ji bo xerakirina siyaseta opozisyona muxalefa destildarê îktidarê ji hev de bixwe xera bikin û pêşiya hineka ronî bikin fireh bikin zelal bikin û ji bo ev sîstema Türkiye ev guherandina rejimê bi dawî bînin bi serî bînin encamê bi dawî bikin yani bi ser kevin pê jî wezîfa fermî ye ji hinek ciya ev wezîfa danê gotî wezîfa tê jî tê muhalefetê navhevxe xera bike kesî benda pêşiya me nehêlin lê belê muhalefeta Türkiye jî al qarşî iktidarê jî êde bûyîn ne muhalefeta siyasetmedara ye bûyî muhalefeta gel bi xwe îro gelê Türkiye piranî tiştê heye birêz pêdiviya iktidarê bi vê tiştê heye yani mesela hekûkiya di nava hikûmetê nava muhalefetê de erê kerî wî ama pêdiviya bi tiştê heye ji ber ku zagon destê wî daye dadgeh destê wî dane her tiştên ku em li Tirkiye behs kirin destê wî de ji xwe ez tu mamoste em rûnin û em biryarekê bidin em ê bê kan vana çawa ji hev de bixin gav gavê wê hatî cî ya tê bi ewlehiyê bi wezareta ewlehiyê ya jî tê bi a dadgehiyê ya jî tê bi quwetek bidin bi çapemeniyê vê quweta ji hev de bixin de îro tişkî ê ji destê wan diherin û fehîn nabin fêm nakin çi ye îro millet bi xwe bi gewdê xwe xwe kirî muxalîf
ایرو ملت ترکی هلبجار ترکیه بخو به توهیا خو بونن مخالف ایرو özgür özel her mala xurune hemi opozisyon CHP o muhalifi wan dev siyasete berdin jî ve çi bibe muhalefa Türkiye galeri galemperi ve iyi partiya zaferi partiya din ve di sepserxin îro veya nexwestina iktidarê û nememnûnbûna iktidarê her mezin bûye pêlê mezin êdek zgar xulberdînin ji ber vî şiklî îro Özgür Özel asla dawiyê de biryara xwe bide bê ez ji xindî CHP ez ê partiyakê ava bikim û zê hevalê xwe dora xwe dim û grûpekê di meclisê de şêm bikim û hilbijartinê amade bim çi quwet dawiya CHP îro bi xwe kom kiriye ew milletê gişê didû wer partiyan û وەکی تەگو هەنێک شەرتێ پارتی هەنش بۆ تێکەبن هیچ هەلبژارتنێ دنەکەت یۆ مژێری برێز جەنەب ئەز سوال تشتێکە بیر بخەم مەحمێد ئوچوم شێورمەندێ خوخێ یا قەسرێ یا ئەردۆغانە دنویسە خوێ دۆهتە لەسەر vê mijarê nirxandin kiriye em ji zanim muhalefet demeke dirêje haziriya hilbijartineke pêşwext dike taybet Özgür Özel û her daxwaza xwe ji hikûmetê dikir ku hilbijartineke pêşwext pêk pê û haziriya xwe jî dikir heta namzetê xwe serokkomariyê diyar kir niha girtîgehê de ye lê li gel vê jî hikûmet nêzî hilbijartin nedibû û hê jî bilêv nedikir li ser vê mijarê Mehmet Uçum dibêje hilbijartineke pêşwext ne mümkün e çê bibe hilbijartin di wexta xwe de 16 Nîsana 2028 de wê pêk bê dibêje û divê ji bo serokkomarê me bibe namzet tu problemekî hukukî li pêş wî nîne divê serokkomar cardin dikare bibe namzet cardin dikare vê welatê bi rê ve bibe yani car de namzetiye ez wiyar tişkin kar bêjim bi hilbijartina a bê her behsa zagonê dikirin zagon destûr neda digotin lê ew dibêjin a problem tune ye tercübe lazım tercüme me çi rême didin îro partiya iktidarê û ev devokê wan heta ana gotinê çi tersî wê kirin dijî wê kirin lê Mehmet Uçum ne kesek wisa ye Mehmet Uçum jî enyekî kesî wîsayî نه نه او لگوری هفسنگ لگوری حساب خواه هلبجارتنه تردارم gorî tav şeb hilbijartin erê ama duwarê zagonê de dibêjim ya divê Erdoğan ê bibe namzet diyar ew bibe namzet yani cardin ji ber ku zagon destûr ne dijî cardin bibe namzet Mehmet Uçum bayê meşka xwe zêde rê dide lê belê giraniya wî û axaftina wî hevdûn nagire ne hevsingê hevin Mehmet Uçum duwarê hilbijartin erê dibe ku hilbijartin ji kêfa bêtir demek ez yani ev gotinana pir ne pir bi qîmetin carê rok heftê rokê bibe du nivîsekê bikin yani û em ê jî li nivîsa wî de gorî ser nivîsa wî de em ê jî şîrova bikin biaxivin heqûs wextê me tunê em bi peyvê Mehmet Uçum re wext derbas kin û şîrove bikin û bi qîmet bikin dixwaze bira hilbijartin sibê Nêzî hikûmetê ya li ser hilbijartinê nirxandinê hep xwest nêzî berjemendê xwe ye ez ter bêjim û hilbijartin jî ne dûr e ne di 28 de ye em hilbijartina derengî di meha adarê an jî nîsana pêşiya me 27 de ye yani tişkî got 28 zanibe 27 ya 26 e yani evê siyaseta tercübe ye biryar bide erê got ê teqawît em ê teqawîda qebûl nakin kirin yani gotin çi dijî wê bû tersê wê çêbûn eviya jî ji me re ne pir girîng ne pir mihîm e peyva Mehmet Uçum hinek îşaret henin nîşan henin nîşanê hilbijartinê henin wan nîşanana gerek me re bibînin nîşan çi ne îro li ser muhalefetê bandor heye yekîtiya muhalefetê şev belav bûye de ekonomiye de jî daboriyê de jî hinek zagonê firehî tê amade kirin ji alî din de tiştê me bihîstî dibêje kî wê maaşekî bide millet bêjin maaşê hevwelatiyê vatandaş yani ê di heçî însanê li nav welat dijîn û maaşê wan tune be wê bide gişa ekonomiyê ji bo wê jî çavkaniyak amade kirine çi çavkaniye Trump 30 milyar dolar swap destûra wê daye
li hemberî ev 30 milyar dolar swap kare li darphanê pera derxe gorî wê hinek fiyetê hubûbatê zêde bikin zaya zêde bikin maaşê memûra zêde bikin hinek kadroyê memûra fire bikin insana bigirin têxinîş istihdamê zêde bikin van amadeyana giştê xuyakirin radî jî heyeta hilbijartina mezin a Cerdê Yüksek Seçim Kurulê dûr de jî em bêjin hinek wezîfedarê wan wezîfeyan hatî guherandin serokê wê hatî guherandin tiştek maye li parlamentoyê biryara hilbijartinê bide ew jî tu wexta hejmara AK Partiye û a Kılıçdaroğlu 27 milletvekiliyê wê parlamenterê wê tu bi ser din yanî divê acaba dibêjin dem wê destekê bide ji bo hilbijartinê dem Partiya Kurdayê kê gav jî ji hilbijartinê re hazir û amade ye yanî ji wan re em bêjin amedekarî hewce nake kê gav bêjin seçim wê bê fermo seçim yanî hilbijartin dûr de jî tu astengî tuneyê خەڵکێک ji ber ku birêxistin heye her hilbijartinekî re amade ye amade ye yanî îro em bêjin de ev tecrüba heye ev gel jî divê biryara de ye divê qenaeta de ye her nîşanê wê xuya kirine mayî ja çi bike mayî te ji hev de bixe ji bo dem dirêjek bide ber te û tu planê xwe gorî demek dirêj amade bike û tu partiya xwe ava neke ji bo wê dibe çi yekî wekû çûm derdikeve dibe 28 sala 28 de Nîsanê de hilbijartin heye bê ez tu baş çêlî jî îro daxaftina xwe cihat pirsîn got gelo hilbijartinekê pêşwet wê çêbibe çê nebe wî ji gor nan nemimkin di wexta xwe de wê çêbibe tişkî lê gelek kesî nivîsî wekî we difikirin bi nivîsî bêjin tuneyî heye hazirê dike hikûmet yani tuna wan hebûne mana wê tê ev def û dikê wan dawî nabin lê belê tişkî pir divir de girîng heye yani bînin bîra xwe ji CHP Demokrat Partî derket newarî ji Demokrat Partî wer adaletê jî Anavatan Partîsî derket ji wê Anavatanê jî em bêjin Selamet Partîsiyê jî AK Partî derket gişt demê hat derketin o hilbijartina yekemîn de hatin iktidarê ew demana bînin bîra xwe giş wek em bêjin nerazîbûn hebûn di warê demokrasiyê de astengî hebûn tîrûtûjî hebûn hevpevçûn hebûn huzûr û yekîtiya millet nemabûn di demê wanî de hilbijartin çêdibûn û millet biryarek radîkal dida hikûmet ji kokê de dihat guherandin îro jî tu dibêj ya Özgür Özel partiyekî ava bikin texmîna me de çawakî AK Partî ji Selametê ji Refahê derket û gömlekê xwe gom guherandiye ew mîrasa İslamîst Partiya İslamîst red kir îro CHP jî divê arınmaya parêzandin ez dibêjim kî wê partiya çepgir û sekulera Tirkiye û amadekirina wan ji bo rêxistinê hemî dunyayê biryarek daye dibêjin em vê iktidara ji CHP ji gunehê wê em biparêzin vana bînin hemberî millet ne İslamî ji wan xeydan dîbin ne Kurd ji wan xeydan dîbin ne demokrat ji wan xeydan dîbin tu binêre yekî wek em bêjin erkan baş çima li dijî Kurda hemen go yekî namzetekî Kurdî ji bo çi çünkü partiya pere gava jî xunîşan da Özgür Özel jê re bêje ji baqiran re daha pêşdetir xuya kir ji alî warê demokrasiyê de û nerîna çepkirtiya divir de yani alternatîvek mezin derdikeve holê warê demokrasiyê de di warê çepkirtiya de di warê sekülerîzmê de Alewî jî piştgirtiya wan bikin em dixwazim vî bijarê jî divê alîdê binirxînin mesela CHP niha erê ji do aliya me tê rêvebirin û hadi çêbû Özgür Özel partiyekirî û ava kir li gor anketan sedî 24 sî jî kes dengê xwe bidin Özgür Özel taybetî li gor anketê ku hatiye kirin erê deng jî dan lê van kesên ku mesela serok şaredarên CHP parlamenterên CHP ku piştgirê Özgür Özel dikin wê risk bigirin û derbasê partiyeke nû bibin biya we tabii ki wê bibe
Cibak hûn kes dibêje ve navber de bimîne. Bine siyasetmedar, ne insanı siyasetmedar, insanı çavanın, insanı narsistin. Yani peşi xwe difikirin. Peşiya xwe ewlî dibe ez. Tu derkevin nav millet, derkevin nav gel, sûka bigere. Du heb insana binare rewşa siyasetê belî, rewşa siyasetê nîşane. Nehewceyî tu her anketa bikin, tu her pola bikin, li qada biger û fikra insan bigirin. Özgür Özel dibe sibê ez diherim ku Lüleburgazî. Hadi em herin. Diherin dilere 100,000 insan li pêşawî kom bûnin. Vana işaretê çinin? Vana işaretê gel ji wî re amaderin. Siyasetmedar jî zanin çi ye wê çi şeklî bibin. Tiştî hat serê Baykal, tiştî hat serê partiya CHP, DSP derket ew bin barajê diman. War xuyat ki CHP ji yekî du da zêdetir nestînin. O Elewî jî pêşgirtiya Kılıçdaroğlu'yê nekin. Ev partiya nû Elewî jî pişta wan bigirin. Hemî çepdarê Tirkiye gişê pişta wan bigirin. Birêz Rifat em bes serkeftina partiyekê nû dikin yani bêjin eger partiya ava bike Özgür Özel bi ser bikeve û dengek bilind wê bigire. Eger wisa be çima mesela nivîskarên nêzî hikûmetê teşvîqî wî dikin û kesên nêzî hikûmetê Özgür Özel re dibêjin partiyekê nû avake tu çima sekinan diye. Eger wisa be encam bivî rengî be. Çima aliyên hikûmetê piştgiriya wê dikin? Niha partiyekî nû ava bibe jî nebe jî. Hesabê desthilatê li ser muhalefetê hîn jî berdewam in. Ew hesab şev û roj em bijin wan hesaba tên kirin. Lê gava ku em qala hilbijartinê dikin, hilbijartina pêşwext dikin, bila were bîra me di demên borî de dema ku em bêjin hêne salek hilbijartinê derbas dibû, Kemal Kılıçdaroğlu digot em hilbijartinekî pêşwext dixwazin. Birêz Erdogan jî derdiket digot em hilbijartina pêşwext qebûl nakin, hilbijartin wê di dema xwe de bibe. Yani bicaran ji bo Devlet Bahçeli jî em dikarin viya bêjin bicaran daxwaza hilbijartina pêşwext kirine lê dane li ortê ne. Em viya bawakî şêmber dikarin bêjin divê dema ku AKP desthilat yani desthilatiya AKP'de 5 hilbijartin hatine kirin. Ji van 5 hilbijartina 3 hilbijartinê wî bawakî pêşwext hatine kirin. Ji roja ku hatiye ser îktidarê heta nihane Belê. Yani em bêjin 2002 heta vê demê 5 hilbijartin hatine kirin. Di van 5 hilbijartina 3 hilbijartinê wî bawakî pêşwext yani di wextê xwe de çê nebûne. Ji bona wî tiştê ku mamoste got bi rastî jî yani ew erê rast e hesabê xwe dikin, anketê xwe dikin, wan rapirsînê xwe di nava gel de dikin. Dixwazin em bêjin muhalefetê ji hev bixin, perçe bikin, qels bikin û li gorî xwe dikaribin hesabekê derxin. Ew li benda keys û fersenda xwe ya wê rojê ne. Gava ku wê keys û fersendê bibînin ji bo wan ji salê carek hilbijartin biye ya jî em bêjin aboriya dewlet aboriya welat berbinebaşiyê ve çiye ew lêçûn û mesrefa ku li hilbijartinê diçe di tatêla wî de tiştek wisa tune ye. AKP heta niha divê civakê gel AKP nas kiribe. Ji bo desthilatiya xwe her tişt dikin û ji bo wan her tişt mubah. Her tişt. Yani nikarin. Tê bîra we ta saadetê AK Parti jê qetiya AK Parti ava bû. Alî dewletê hikûmetê de evê nivîskara gişa digo partiya nû wekin. Saadet bû du gruba yek kevnar yekê nûnar ji wan re digo partiyakê ava vekin pêşa we başin vekin ji bo kî saadetê ji hev de bixin û îslamîsta ji îktidarê de şansê wan dawî bikin. Çi bû ketin em bêjin dafa xwe. Partiya nû ava bû û di hilbijartina yekemîn de bu partiya yekemîn serketin. Haj bira mînakek li ber çap heye hûn dibêjin Özal heye, Menderes heye, vana giş de dîroka siyasa Türkiye'de giş belli ye. Yani herkes viya zanin. Yani ew dibêjin em vana ji wê biqetînin wê çi bibe CHP û vana lê belê wexta diherin em bêjin 5 milyon insan jî bi xwe dibin. Vana êde em nikarin tenê qala bêjin grûbek ne 10 insanin. Êde bunun bi milyona insanin milyonê nerazî, milyonê
ji iktidarê nememnûn milyonê guherandinê dixwaze ama van milyonana mixabin ne milyonê dibên demokrasiya me kêmin dibêjin mafê me kêmin milletê me ji wan re em bêjin azadî tuneyê em biguherînin dibên çi ev jî yani Kemalîstên di nava CHP de jî bi derbasê partiyê Yani dixez. esasê partiyê Türkiye gişa de mijatperestî heye. Mijatperestî heye. Yani ji hev re ne cudayî. Do yekî CHP milletvekilî Orhan çi tez can bû derket. Kanalek televizyonê. Mijara wî çi bû yekî jê pirsê. Got Sezgîn Tanrı Xulî gotiye Kürt gerek zimanê Kürt bi perwerdehî maf bêgirtin o destûr bêdan. Gorî wê gerek zagon bê guherandin. Ew parlamentera ji bo kî bê newareyê hezar teqla avêt û peyivî got tişkîwanî tuneyê parlamenterê me tişkîwanî nabêjin di biryara me de tişkîwanî tuneyê em dinerin di nerîna mafê Kurda de partî kîjan be ji hev ne cudayî. Yani yekî partiya wek tîpê jî got namzetekî kurdewarî Bu ittifaqa dem Partiya Hareket Parlamentoyê. tişkî pir cuda got. Bu gota namzetekî bi Türkî nizanibin hemî bi kurdewarî bi şal û şepik derkevin o bêz Türkî nizanibin em nadim em destek pişta girtiya wî nakin tamam em nikar jê tişkî bêjin rast e. Dibe yekî bi Kurdî biaxive. Tamam mı? Bu Kurdî biaxive. Kesekî ku zimanê wî yê dayîkê Kurdî be. Kurdî be. Yekî zimanê dayî ki Kurdî. Burada gelo Tirkî bax ve problem. Kesekî ku bi zimanê wî yê dayîkê bi Kurdî be. Bu Kurdî bax ve qesta wî ew yan mesela zimanê dayîkê Kurdî Yani yani Tirkî bax bi biniyata xwe Kurd Rastî be. dibêjî ki rastî dibêjî ki Dem Partî namzetekî Kurd derxe em piştgirtiya wî nakin. Lê piştre lêborîna xwe xwest. Yani civak jî wisa fehmdike gelê Kurd jî wisa fehmdike yani. Yani nerîna li alî Kurda hemî partiyê Türkiye opozisyon bin, muhalefet bin, iktidar bin di alî mafê Kurda de tiştek nayguherandin. Lêbelê wê demade merê karî çi bikin? Merê jî poxta ket li bijartinê merê jî manîfesta xwe îlan bikin. Ez bêm iktidarê, ez bêm ser kar, ez ê zimanê Kurdî bikim zimanê fermî. Ez ê zimanê Kurdî bikim zimanê perwerdehiyê. Ez ê nasnama Kurda di kanûna esasî de cî bidim madda 6 û 6 bidim guherandin. Bikim manîfesto û dîne. Wexta vêya ne sûcî ne tişteke. Wexta hewce kir jî Kurd jî karê namzetê xwe ser komarê derxin. Çima dernexin? Yani eger em partiya Türkî gelemperî dişî bin. Bertin ji ku wexteyê hêj dibe ku bêderxistin. Yani em net durê Kurd net durê kesî denin. Em ser mijara CHP me goya partiyek nû Özgür Özel ava bike. İhtimal ku belki ava bikij ya ne diyar ji ber ku. Eger bir ihraç bibin mecbur ava bike. Mecbur e. İhraç bibe ne bijî mecbur e. Çünkü dadgehî ve destura nadwan. Tu carî wan ve nagerîne CHP. Gelo ava bike. Hadi ava bu. Partiyeke Özgür Özel ava kir û bu serokê partiya nû Özgür Özel. Wê demê wê çawa pirsa Kurd li hember wê helwesta wê çawa be. Ji ber ku pêvajoya çareserî de piştgirêka xurt nîşan da hem de komisyonê endam da hem jî piştgiriya xwe her tim anî ziman bi Dem Partiyê re û bi eşkere anî ziman ne wekî Kılıçdaroğlu paş perda nedigo ez piştgiriya wê dikim. Bi eşkere derdket hemberî kameryan vê tiştê de anî ziman. Lê eger partiyeke nû ava bike û serokê partiyê bibe serokê partiyê cardin bi heman helwestê te bigere Rêzirfat. Belê yani ev rewşa CHP bi rastî niha em rewşa Özgür Özel dinêrin û rewşa siyaseta Kurd dinêrin demê ku em demê borî tiştê ku ew berpêbûn ew êrişên ku li hemberî siyaseta Kurd hatin kirin siyasetmedarê Kurd hat kirin niha li hemberî CHP jî tê kirin. Yani dikesetiya Özgür Özel de. Yani em dibêjin CHP êdî CHP de alî. Aliyek Kılıçdaroğlu'ya ye. Aliyek jî Özgür Özel'e. Ji ber wî jî em qala Özgür Özel dikin. Özgür Özel êdî em bêjin tiştê ku heta niha hat jîn di derbarê vê pêvajoyê de gotinê ku pêwîst bû got piştgiriya ku pêwîst bû em bêjin bawakî vekirî beyanatê xwe da daxuyaniyê xwe da
و روش و هلوست خوشی زلال کرد او تمام جناب پیوا و هفسنگ سیاست چابه و چوا بگهره ام بجن گهرینه کی د نزیکاتی و د هلوستا özgür özel da çe bene be tiştek dine leber naha em dikarim bejin ku özgür özel u siyaseta Kürt ji aliyê hedefbûna devletê ve ji aliyê êrişên ku li hemberî wan pêk hatine hem halin yani hem halin halê hev fêm dikin ji bona wî ez bawerim ji ber vê hem haliyê û em bêjin siyaset dengeya siyasetê û ji bo pêwîstiya demokratik buna vî welatê em bêjin komarê êdî pêwîstî pê heye ku yekîtî nebe jî em bêjin wê piştgirî û piştevaniyekî di navbera hêzên demokrat de jî çê bibe. Îcar ji bo ku CHP perçe nebiya dikariba bawakî hêz bawakî bihêz li hemberî desthilatê bisekiniya mümkün bû pêkan bû ku Birêz Kiliçdaroglu vê biryara dadgehê qebûl nekira û feragat jî bikira. Li gel ku ev derfet di destê wî de hebû jî vana nekir êdî rasta rast di nava civakê de ji xwe em bêjin diwan dirûjmeyê ku tên avêtin ji aliyê CHP'yê alîgirê em bêjin Özgür Özel ve û kesên ku vê rewşê dişopînin êdî bawakî din Kiliçdaroglu tê pênasekirin û tê dîtin. Ji bona wî em dikarin bêjin eger yani a mahkul ew bû ku CHP ji bo perçe nebe Kiliçdaroglu dikaribû li hemberî desthilatê vê yekîtî û hevgirtina xwe ya di nava CHP de pêk baniya û bawakî bihêztir kariba li hemberî desthilatê bisekiniya. Lê ev nebû îro di kesetiya Özgür Özel de heke partiyekî nû ava bibe jî mînaka herî şember îro desthilata AKP'ye. AKP ji Partiya Refahê cuda bû veqetiya û li ser mağduriyetekê bû desthilat û ev em bêjin ji 2002 heta vê demê ev 24 sal li ser kar e û desthilat e. Îro ev neheqî û ev êrişên li hemberî CHP jî tên kirin ez bawerim ji bo siberrojê û ji bo em bêjin wê teveccüh û wê eleqedariya gel û civakê jî dibe ku ji bo CHP razemeniyek be ya tirmekî be. Zor spas. Birêjin heman pirsê ji we jî bikim. Ez vêya bêjim. Aynî pirsayî. Aynî pirsê. Hêviya we heye ku Özgür Özel partiyeke nû piştgiriya Kurdan bike. Mecbûr bike. Yani ji bo desthildariyê û ji bo meşruiyeta Avrupa û kesê Avrupayê demokrat ji bo piştgirtiya wan û ji bo milletê Kurd û îrada Kurda wê vêya bêje wê bêjikî wek çara yekemîn AK Partiya serîktarê goya di awarê Kurda de jî em ê gava bavêjin ev jî programek bû li ber wan bû ev programa li ber vanayî jî wê qebûl bikin wê bêjin ki em amadenekî pirsgirêka Kurd bi rewşa demokratîk de di warê demokrasiyê de em çareser bikin lêbelê wê vêya jî bêjin wê bêjî em bi hikûmeta îro bawer nakin gavê hikûmeta îro davêjin dijî me û li gel ber gel ne zelalek ji alî demokrasiyê de baweriya wan heye û tiştê dikin jî ne tiştê esasê demokrasiyê û wê vêya jî bêje bê ji alî Kurda de vana ne samîmînin Kurd bira piştgirtiyan bikin vê pêvajoyê em ê parlamentoyê em ê bikin û çareseriyak bi rûmet em ê bi dawî bînin em ê bînin lêbelê vêya jî kar bêje bêje eger madem ki desthildarî û ev hevrin gava davêjin bûyrin kerem kin çi zagonê ji alî demokrasiyê de û ji mafê Kurda de bînin parlamentoyê soz em qebûl dikin em ê bêjin lêbelê di komisyonê we de di civînê we de di tevgera we de em tunenin lêbelê çi gavê û bavê jin û zagonê wan bînin ji bo alî mafê Kurda de ji bo destûra azadiyê de û o berfirahiya jiyanê de em ê destek bikin em ê piştgirtiya wê bikin lêbelê rastî rast li hemberî hilbijara li hemberî CHP'ê manin
ev kevnar ev Kılıçdaroğlu teviwan tevi komisyona nabin belki kanunek derkevij bu demokrasiye li dijî dernakevin gorî qenata me ew hemşîrikê dem partiye de hilbijarê de pêr gav davêtin wek em bêjin partiya karmenda wek partiyê din ewan gişibin îja hêla Özgür Özel Partiya ve wan re şîrîkantiye bikin têkeve Komünîst Partiya Komünîsta Partiyê din ve wan re gava bavêjin ji alî demokrasiyê de şipa min ji wan tune ye lê belê ka em bêjin nijadperestê Tirkiye jî bandorê ser wan kin Zafer Partî heye İYİ Partî heye ve wan jî bilim bikin asta wan zêde bikin ev rîska jî pir mezin heye و dîrokê gelek mînak da Erê. we got ji gelek partiyen gelek partiyê nû derketin û bi ser ketine Erê. em ê ji bi hev re bişopînin ka ji CHP û partiyeke nû derbikeve helbesta wî li hember Kurda çawa be bi ser bikeve yanna em bi hev re bişopînin û di mijara me car de bibînin rojeva Kürt- xwe lê Kürt ede ne em bêjin Kürt aktorê rojhilata navînin bê Kurda bira kes hezabê siyaseta xwe nekin û bê Kurda jî kes gava navêjin îrada milletê Kurd pir giring e pir mühim e veya bir herkes zanibin Kurd aktörün Kurd ne ji wan re em bêjin dibên çavê di fîlma de şûna aktora de xwe ji dîwara davêjin دوبلور Dublör. Ne dublörê siyasetê ne o mankenê siyasetê ne zor spas erê biryara Kurda mühimin. zor spas birêz cenapekî jî mala ji bo nirxandinê we Spas. birêz patronî zor Her spas ji spas, bo nirxandinê we spas. spas berê temaşevanê hêjanî xweşa me gur bû vê heftê li ser mijara nakokiyên di nava CHP de û helwesta wê li hemberî Kurdan me nirxandinan kir di heman demê de li Başûrê Kurdistanê çi qewme Tom Baraq cardin çûbû Başûrê Kurdistanê nêrîn û nirxandinê wî ê derbarê rêveberên Başûrê Kurdistanê de me hanî ser ekranê we me nîqaş kir bi mêvanê xwe re hefteya be me cardin li vê diraben lê beriya ku ez bigirim me dixwazim piçeke behsa Îranê bikim ji ber ku Îran û Amerîka agirbesteke di navbera wan da hema bêjin li hevkirine û hatiye îmze bikin êdî ev li hevkirin li xerkê Îranê kesên ku nêzî rêveberiya Îranê ne li Tehrê niha pîrozbahiyek dar dixin derketine qadan vê biryarê pîroz dikin ji ber ku ji êş û elema şer û pevçûnan gelek êş kişandin niha xerkê nêzî rêveberê Îranê pîrozbahî dar dixe em ê ji bo re parve bikin berê em vê heftê li vê dira bidawê dikin hefteya bê saet 8 de cardin roja duşemê em ê li vê dira li pêşberê we bin heta hefteya bê bi min dira me xêrê xweşiyê de êvar baş